Dem baş, Berpirsê Liqa 4 ya Partiya Demokrata Kurdistanê red dike ku şeva derbasbûyî teqe li baregehê wan hatibe kirin li Silêmaniyê. Halo Ehmed Kurde ji bo NRT gotî ku şeva derbasbûyî kesekê li nêzî baregehê Liqê 4 teqe kiriye lê teqe li baregehê wan nebûye. Ev redkirina berpirsê Liqê 4 ê Partiya Demokrata Kurdistanê di demekê de ye ku şeva derbasbûyî jêderekê di nava ragihandina partî li Silêmaniyê bo malperê NRT ragihandibû ku li demjimêr 11 şevê Du otombêlên bi aleyê Yekêtiyê ve teqe li baregehê Liqê 4 kirine û li dîfra revîne. Piştî ku berpirsê ragihanda Mekteba Siyasî ya Yekêtiya Niştimanî ya Kurdistanê eşkere kirî ku dest ji karê xwe vekêşeye û destberdarî Yekêtiyê bûye, di beramber de Mekteba Siyasî ya Yekêtiyê red dike ku navbirî xwe dest ji pastê xwe hilgirtibe, belku ji postê wî hatiye dûrxistin. Di rûnkirinekê de Mekteba Siyasî ya Yekêtiyê dibêje, Abdulrezaq Şerîf ji aliyê Mekteba Siyasî ve ji postê wî weke berpirsê ragihandina Mekteba Siyasî hatiye ladan û pêtir li du mehan e jî li pilê hizbî hatiye serkirin. Abdullah Ocalan Rêberê Partiya Kargerên Kurdistan PKK di peyameke nû de daxwazî dike qonaxa diyalogê bi formateke nû di navbera hikûmeta Tirkiye PKK bê berfirehkirin û berdewamî pê bête dan. Piştî ku du bû careke din şandekê Partiya Aştî Demokratî BDP ku pêketibin ji Selahaddîn Demîrtaş Hevserokê Giştî û Parwîn Buldan cêgirê Serokê Fraksiyona BDP li Îmra serdana Îmralî kirin û çav bi Ocalan keftin li dîfra jî peyameke Abdullah Ocalan bo raya giştî belav kirine. Jêderekê ji polîsên Iraqê radigihîne ku şeva derbasbûyî kesekê xwekuj xwe di nava yarîgeheke milî li bajarê Bexda teqandiye. Bi wê sedemê dehan kes birîndar bûne û hatine kuştin. Evî jêderî bo Sumeriyê News ragihandiye jî ku ev xwekuje bi rêya piştînek anku şîtkekê bombekirî hêriş kiriye ser yarîgehê li devera Cewadîn li bakurê rojavaya bajarê Bexda û dibêje jî birîndar bû nexweşxaneke nêzîkê cihê bûyerê hatine veguhestin û hêzeke emniya mezin jî dorpêçê yarîgehê daye û lêkolîn jî ji bûyerê dest pê kiriye. Wezîrê Berevaniyê Iraqê tekîdê dike ku digel berpirseke Amerîka lev hatine li ser çaweke karkirina hevbeş di biyavê nehêlana tîrorê û çekdarên rêkxerawa El-Qaîde da xuyakirin jî ku her du alî di çarçoveyê levhatina stratejîk emniya navbera wan li ser pirçekirin û meşiqpêkirina artêşa Iraqê lev hatine. Di beyannamê de Sadûn Dilêmî ragihand ku li pirêza çavpêkeftinê digel Brît Makrîg yarîdederê Wezîrê Dervê Amerîka behsê pêşhatên rewşa Sûriye û helwîstê rûn û eşkere Iraqê kirine sebaretî vê rewşê. Kompanya WellsX ya Amerîka ku taybet e bi zanyarî û wirdekariyên cuda sebaretî dewlemendên cîhanê û dabeşkirina samanan, raporta xwe bo sala 2013 derkiriye û tê de Iraq xwediyê pila şeşem e li rûyê hejmara dewlemendên devera Rojhilata Navîn. Ev kompanya di raporta xwe de radigihîne ku li gor bûçûnan koma samanê dewlemendên cîhanê di îsal de ku hejmaran 199,235 dewlemend e bi 27 trilyon û 800 milyar dolar tên texmînkirin û zorbeya wan jî li Emrîka ne. Her şad û bextewar bin.